Temaşevanên hêja em ê bêhtir li ser rewşa Sûriyê rawestin bi taybetî rewşa Idlibê û rewşa vegera penaberan. Mêvandariya Feyad Îsmaîl endamê Polîtbîroya Partiya El Wehdê kiriye niha li stûdyoya Arkê mêvanê me ye. Mamosta Feyad tu bi xêr hatî. Ev dema te baş. Eger em li ser rewşa Idlibê rawestin çend sînaryo li ber dest in. Dengin hene dibêjin ku Tirkiye wê dev ji van grûpên çekdar ev hevpeymanên wê berde û yanî çi alîkarî yan jî piştevaniya leşkerî nade ku ew grûp hemû wê werin kuştin di Idlibê de. Tu çi dibêje? Mamoste niha tê xewnandin Idlib wek îmtîhanekê di neqeba Rûs û û Tirkiyê de. Idlib bajarê Idlib di neqeba her de ana ku Rûs Idlib jê bistînê ew îxtîbara di neqeba Tirkiyê û Rûs de ew îxtiyara qediya û ana meselen ev şerê ku li ev birçîbûna ku li Tirkiyê dibe ev lêrê xwe daketiye meselen perê xwe bêye gelek daketiye ev wata ke dê dextekî dike ji bo tenazulê li ser Idlib bike. Idlib mehsûm e inema meselet weqt e. Heta Tirkî nizûl bibe dakeve ku Idlib teslîme nîzam bibe. Yanî meselet weqt lazim e Idlib teslîm bibe. Tu dibîne ku Tirkiye wê Idlibê radestî rejîma Esed bike? Îcbarî heta yanî heta zivistanê ez dibêjim heta azarê berî azarê dû azarê wê teslîme nîzamê bibe. Leno Rûs û Tirkiye Rûs û Amerîkan mutefiq in ino Idlib teslîme nîzamê bikin. Baş e mamosta projeya Tirkiyê di Sûriyê de heye bi taybetî li bakurê Sûriyê li Idlibê, li Hemayê, li Helebê. Ev projeya Tirkiyê ev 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 mesrefa ku li ser Sûriyê kirî ev wê çawa were şirûvekirin? Mamoste ew şerê Efrînê em sêri de bibêjin. Di şerê Efrînê de Amerîka bi xwe tixyanê û berberiya Tirkiyê dî ku çi rengî Ji to çû Rûs û ji to eleqe bi Rûs re çê kirin û helîfekî xwe yî didî û ilmen vaya helfe NATO ye. Helîfekî xwe yî didî û du meha jî li Efrînê dixist neraziya Amerîka bû. Erê muwafiq bû bes lê dinêrî ku bi çi hemecî û bi çi bawerî xwe tîne yanî kete Efrînê û dûra Cerablus Cerablus û Memic û Idlib. Yanî di neqeba Tirkiyê û Amerîka de ezmet sîqa çêbû. Yanî erê xesar kirê lê lazim e Amerîka ev quwetê red'a bike heta bîna berê. Tu balê xwe didî Erdogan berê reîs meclis wizara bû. Abdallah Gol reîs bû. Miselehî xwe ê reîs hindik in ê wî bîtir in dewletê berlemanî. Sira ku bû reîsê cumhurîye selehî xwe gî bi xwe re anîn. Yanî kê Tirkiyê vegerîne esl el xulefe el Uthmanîye û Ataturk û berî Ataturk esrê el Kemalîye vegerîne. Baş e mamosta eger em li ser Idlibê rawestin. Yanî bêhtirî 4 milyon kes li Idlibê ne. Ji wan 4 milyonan bi dehan ji grûpên çekdar hene. Ew grûpên çekdar hemî çekên wan hene, xwe amade dikin ji bo şerê rejîma Esed bikin, şerê Rûsya bikin. Tu dibîne ku derfetek li pêşiya wan grûpan heye ku bi ser bikevin. Na, ez bawer nakim. Ev dextê ku tê ser Tirkiyê wê Tirkî ji Idlib tenazul bibe nêzik. Tenazul bibe ev xelkê, ev çetê ku nav li xwe dikin cêj li her. Me'l-esef ne cêj li her in. Ev fewren têne guhêrandin ev ne kes in yanî ku ana Tirkî ji dev ji wan berde cuda darin. 4 milyon kes in welatiyên Sûrî. Welatî wele cêş li her. Welatî û li gel wan çekdaran eger bin navnîşanên cêwaz de ne, çekdarên di nav wan de rast e. Yanî Tirkî Tirkî dibe ku niha şer bibe gelek noqatna min hene ez xelkê Tirkî Idlib bera cem xwe nadim. Ez xelkê hicrê wê bibe li Idlib xin ez bernadim. Ev jî wê dextekî li Tirkiyê bikin ana dikine wê xelkê îcbarî bera cem xwe dê û çareseriyake heta wê wextê çareseriyake lazim e jê re were dîn. Belê. Baş e mamosta ev babeta van çekdaran 35,000 çekdar xwe amade kirine ku bi ser opozisyona Sûrî ve ne wê wê berevaniyê di ber xwe de bikin wê şerê rejîma Esed bikin. Tu dibîne ku ev hemî wê werin kuştin. Eger Tirkî dev ji wan berda. Mamoste ev çekdarana berê DAIŞ bûn, Nesra bûn û û PYD bûn û nîzam bûn ev xwe diguhêrin yanî beyne weke ereb dibên beyne leyla we duhaha wê bi tiştekî dibin. Çekê xwe deynin wek min û te dibin. Ev bazar li ser vana nema dibe. Ev murtezeq in yanî here here were were. Wate tu dibîne ku komkujiyek wê li Idlibê were rûda? Na ez teweqa nakim ez teweqa nakim wê îtîfaqî ne tefahumat ne di neqeba Tirkî û Rûsan da çê bibe ev însîhab bibe. Bê bê komkuştî medeniya. Beramber çi? Beramber çi Tirkiyê wê Idlib û Heleb û Hemayê ji Rûsan re berde? Beramber Yanî çi? yek jê bera yanî yek jê meselen ev hisarê ku Tirkiyê dane ser Tirkiyê ev vê hisarê xefif bikin. Ê dudiyan vê merheleyê de Efrînê bidin. Belê. Û di dû re jî watene din hene. Baş e mamosta eger em her li ser Idlibê rawestin eger ev şere hat rûdan yan jê eger şer neçêbû rêkeftin wek ku tu dibêje hat dirustkirin di navbera Rûsye û Tirkiyê û rejîma Esed û an jî ev hêzên nakok li ser Idlibê wê çi bandor li ser Efrînê hebe wê çi bandor li ser Rojhelatê Çemê Feratê bi giştî hebe? Taban ku li kê derê şerek dibe tesîrê xwe li dorê dibe. Bes ez di wê bawerî de me di wê Idlib ne bi şer were standin û vegerandin. Wê bi tefahumat ne û bi îtîfaqî ne bi hev din û bê şerekî wer giran. Baş e mamoste eger em li ser rewşa penaberan û hewlên vegera penaberan rawestin rejîma Esad û Rûsya dibêjin ku bêhtir ji milyon û nîvek ji derbederên Sûrî ewan bi cih kirine û niha Libnan û Urdun jî wekû ku tê diyarkirin amadekariyê xwe dikin ku wê hemaheng bin li gel rejîma Esed ku penaberan vegerînin Sûriyê. Eger ev penaber vegeran Sûriyê, çi pîvanên hêzê têne guhertin di Sûriyê de? Mamoste yanî teqrîben herba Sûriyê ev şerê Sûriyê hey ketê sala heştan e êdî vemiriya. Mesela niha Tirkî bi sê milyonê xwe xelkê hed dikê dibê ez va sê milyona bişînim cem we yan wina mear bê min ji min re wî nê cî ye. Ev xelka wê weda aram bibe niha Idlib teqrîben ez teweqe dikim di azarê de di nîsanê de di şibatê de wê çareser bibe û şerê talî ye li Sûriyê. Êdî nema şer dimîne wê erê biqaetine biçûk hebin welakin şer nemîne wê xelk exleb jî ev ê dorê vegerine. Baş e eger şer nema û xelk vegeriyan rejîma Esed wê xelkê bi wiha biparêze? Mamoste rejîma Esed tune. Rejîm rejîma Rûs e. Rûs ez wek vî destûrê danî. Rûs çi dibêje ew werga dikin. Mana quweta Rûs em e Beşar ku ji berê de ji der'ê de heta dîrikê hekim bike û meariban û dext û tixyana berê bike ev nema yanî ev bi quweta Şîan dike û xelkê Şîan jî vegeriya wek ku Amerîka dext li wan kir. Ana Rûs û Amerîkan di di bazara Sûriyê de ne. Ku ne ji Rûs be, Beşar zû da va tune bû û nikane tişkî bike illa bi emrê Rûs. Alînên siyasî hene dibêjin ku Amerîka Sûrî hemî doseya Sûriyê ji Rûsya re berde beramber hinek meremên xwe. Mamoste ev texmînat û tekehnat in. Ez ne di wê bawerî de me. Ez teweqe dikim mentiqe şîmalî ye, mentiqe nifûs el Amerîkî ye û mentiqe sahilî ye. Idlib û wê de mentiqa Rûsî ye. Wê Efrîn jî vê wextê de di yanî ez nikarim hedid bikim çi wext lê dest Emer Tirkan de bimîne. Efrîn tenê û sahil ji Rûs re û ê dijî ji Emerîkan re. Baş e eger tu dibêje ku rejîma Esed ne hinde bihêz e li Sûriyê û êdî Sûriyê venagere hemî di bin kontrola Esed de tevî ku Esed yanî kontrolkirina xwe ji tevahiya Sûriyê re ragihandiye tenê Idlib maye. Ev tê wê wateyê ku Sûrî Her wê Sûriyek dabişkirî be, ne Sûriyek yekbûyî be. Mamoste ku cêşê Sûrî û quweta Sûrî li xelkê xê nema ma ev mîlîşiyatê Hizbullah ne û Îranê ne û xelk melkê deverê Mamoste ma ev ne hêz in ku ev ê tu behsê dikî. Mîlîşiyatên Hizbullah û yên Îranê ev heft sal e piştevaniya Esed dikin. Erê bes îtîfaqî ana çî bû wê Îran jî Sûrî însîhab bibe. Wextê ku Îran jî însîhab bû Hizbullah nema kesek wêre. Hanê meselen Teqîrek derket quwetê Hizbullah berê 10,000 sarûx bûn piştî şêr 103,000 sarûx e. Wê ev xelka derkeve û ev destûrê nahatî danîn tatbiq bibe û siyasiyên hil bibe. Şerê Sûrê bi şer hil nabe. Siyasiyên ser masê wê hil bibe taban piştî şer. Piştî ku şer xelas be, piştî Idlib bi şekil xas yanî. Idlib here wê êdî xelk li ser masa rûnin û dawê heqê xwe bikin û her kesî wek ku dewletê xerbê ji wan re û qasî ku tevgera xwe hebûn, qasî ku geriyan ku kan bûn çi ji xwe re hasil bikirina. Na wek me kurdan di destûr de heqê me baş e. Yanî Çawa baş e? Baş e meselen berî îtiraf bi zimanê me bêye. Di heqê me Ji aliyê kê ve ev destûrê tu behsa Ev destûrê Rûs ku danî. Bes yanî em siyaxeta destûr yanî mesela li Soçî çêbê ev Soçî li min yanî mu'temer eskerî bû yanî mu'teqilîna bû eskerî nebû ne ê ku destûra deynê bes ev wilo fered hat û bawer jî bikin ereb gîşkî û bi şekil ha em li hev ereb gîşkî Nikanin destûra deynin. Ê bere ê Mamosta ew destûrê Rûsya rijandî dariştî yanî ta niha nehatiye çespandin jî bi xwe jî nizanim ew mafê kurdan. Hemî tê de nehatine çespandin, tenha dirûşmên mezin hatine guhertin wekû Sûriya. Mamoste ev misweda ye ne mebiyeda ye, ev miswedekê were dîraskirin. Mesela Hukme Datî Etheqafî Lil Kurd yanî di vir de ê ku em yanî ez ji Meclis Wetenî û em ku em kanibin em kanin di vir de rola xwe bilîzin ino ev seqefî rakin ev seqefî deynin. Inema lo menatiqê me. Baş e mamoste, niha babeta me ya ya sereke Idlib û vegera penaberan. Em nexwazin ku Berfireh bikin li ser destûr û li ser tevahiya rewşa siyasî rawestin, em tenha ser vegera penaberan nimûne. Eger ev penaber vegeriyan Sûriyê wê çi guhertinan bike di gorepana siyasî û meydanî de? Va penaberana venagerin heta ku şer beriya me got heta ku şer aram nebe. Ema ku penaber vegerin wê şer bisekine seranserî Sûriyê û îtîfaqîne çê bibin û xelk vegere deverê xwe û mentiqeya teqrîben ber bi aramî herê roj bi roj. Tu dibîne ku niha rewş aram e li Sûriyê? Ber bi aramî dare ez dibînim ne wek berê leno li gî derê teqrîben menatiqê cinûbiyê xelas bûn. Idlib jî bel wê bê şer herê Idlib. Ez bawer im di şer di Idlib de nabe. Ev menatiqê Qesed û ma erêna evana jî wê wextê emanê bibe emanê selef bikin. Dema ku Lubnan û Urdun xwe didin yanî didin diyarkirin ku ew ê penaberên xwe vegerînin Sûriyê wate didin xuyakirin û rewş aram e li Sûriyê. Mamoste ev mentiqa ne bi dest xwe ye. Ev mentiqa di dest dewletê Ku bandorê xwe li mantiqê hene. Xelas ji wan re dibên êdî em kê vana vegerînin. Êdî wext çareseriya Sûrî hatiye xuyakirine. Êdî em kê biryara derxin em vî miletî vegerînin ji bo çareserî were dîn û mantiqê gişkî dest Rûs û Amerîkan dê. Û wê nêzik jî wed'ê Sûriyê çareserî bibe. Rejîma Esed ji vê leystigê, ji vê hevkêşeya he çi ye? Eger tu dibêje Amerîka û Rûsya lê belê rejîma Esed ta niha Mamoste Esed cihekî şer'î ye û wek Rûs ji xwe re pişt dî yanî wî ji xwe re Rûs pişt dîye û Rûs ew kirî hecete ketê mentiqê. Rûs rind zanê axir qedem lehu fî şerq el ewsat. Xence şîmal mentiqe sahilî ye dest Rûs da di mentiqê de nema. Ew jî kê zeamete û istora kevn vegerînê. Vê mentiqê ji dest xwe bernadê ji bo ino dibê hikûmeta şer'î wana ez xwestime ne ino ku ez ji ber xwe ve hatime. Beşar heya niha şer'î ye û muesesatê xwe hene. Wî jî vana min kirî ez hatime. Baş e eger proja rejîma Esed û Rûsya bi ser ket li Sûriyê ev proja he wê çi bandor li ser deverên kurdî hebe, li ser mafê kurdî hebe? Mamoste tiştek yanî em bêjin bi ser ket nabe bi îtîfaqa Rûs û Amerîkan e her dever jî. Mentiqa me jî sah mentiqa şîmalî ye û mentiqa sahilî ye. Yanî min va gelek derba gotê meselen îtîfaqî Şerq el Ewsat Cedîd Êdî bandorê xwe derketin, êdî lazim e tabiq bibin. Yek ji meselen ji Zaxo de heta Efrînê ev mentiqa bi ser hev de bibe. Lazim e êdî yanî ê ku ev îtîfaqa danî ku sekî spî ku bi şeklekî qesrî xelk ji hev qetand. Lazim e em bi ru'yeke din ev sedsal xelas bû em. Baş e tu garantî dide ku eger Rûsya û Amerîka mafê Kurdan berçav bike. Eger tu dibêje tenha çareseriya Sûriyê di destê Rûsya û Amerîka de. Mamoste kes ji bo çavê Kurdan e reş nake. Ji bo mesleha xwe dike inema xîlafî wan e û ji mesleha wan dikeve xizmeta me. Kes ji bo Kurdan natêye. Amerîka ne ji bo Kurdan dike, ji bo mesleha xwe dike. Baş e çi berjewendiya wan li gel Kurdan heye? Em siwarê xwe ne, em eskerê xwe ne, em karê wan dikin, em şer dikin, em dimirin, em dengê xwe nakin. Yanî kê cêşekî wek kurdan û ev şebekî û bi qasa mezlûm ji kur bibînê, ev cêşa zanê wê ji dijmine bi em berî yan kurd ne bi dîn û ma dîn re û edeta ne ew ê. Ewelen ji şî ney şîyayî ye û ney tirkî ye û ney ereb e. Ew dixwazin destekî xwe wek Esraîl meselen çê bikin ji bo biryarê xwe û tiştê xwe û nesêrê. Ew cêşê kurdî ew ê ku tu bas dike wê çi corê cêşa me? Yanî wê ew cêşa kî bê? Ew cêşa wê kî bê? Ew cêşan wên ebna el mentiqe fî mentiqe şîmalîye yek û ê sereke wê li ser va pêşmergê me ê rojava li ser van bicivin û deverê xortê Qamişlo xortê Kobanê. Çima mamosta yanî tiştek ew heye yanî çima va heft sal va heft sal derbas bûn çima ta niha ev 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 hêzên he berçav nekirine ev Ev kurdên ku tu dibijî wê ji deverê xwe be. Niha nimûne heye, Rûsya û Esed piştevanên hev in, hevpeymanên hev in. Hêzeke wan hazir heye ew jî PYD heye, pê karê xwe dikin. Yanî her şerek be, her tiştek be hevpeyman in. Yanî eger eger artêşek an jî cêşek bi nemûzejê PYD hazir e, çima wê cêşekî wetanî qewmî çêke? Mamoste me em li ser pkk û PYD û mişteqatê wî em na naaxivin lil esbab leeno bate yanî merûf e ku pkk çi ye. Bes meselen yek ji îtîfaqî Idlibê ji kerema te yek ji îtîfaqî Idlibê însîhab bibe eno Amerîkan PYD de'm neke. Yek ji vê îtîfaqiyê eno ev bimirin, ev însîhab bûn. Vana jî ji Dêrikê de heta Qamişê heta Efrînê îstîlam û teslîm bû yanî û fîşengek neteqandin. Niha jî emana xelas bû, herin selim bikin ve wek wefdê darê û tê. Eger bi vî awayî ew ew kesên bi vî awayî hene çima wê xwe mandî bikin, Rûsya û Amerîka wê cêşekî dî bi bi kurdî amade bikin, hazir bikin ku li fikrê netewî ban bikin, fikrê dewletekî kurdî ban bikin. Mamoste pkk, PYD em bibêjin, PYD bi fikrê netewî, PYD axir hemî xwe Kurdistan e mamoste. PYD Kurdistanê naxwaze, PYD bi pera hat û perê xwe dişixulê û muhima xwe jî qediya yanî muhima wan jî heta talî hat. Tu dibîne ku muhima wan Muhima wan yanî ez nabêjim sibe û di siba ye lê muhima wan êdî roja wan darê ava ye. Ewana bi îstîlam hatin yanî tu rind zanî ji Dêrikê de heta Qamişlo heta Efrînê şerê qurçînek neteqiya îstîlam û teslîm bûn. Evana ji şerê xwe qediya û îtîfaqa Amerîkan bi Tirkî re Vana de'm nekin, evana herin, herine Yemenê, herine Lîbya, herine Efxanistanê, bo yanî herine darin bo Kemalê, kê herin Swêdê herir bikin, ku da darin wê herin. Beş yanî ku ji cem me çûn ku da darin bira herin. Em ne di wê ewê de ne. Bes wanî îtîfaqî bi wan re ew perê xwe dişixulne. Tu wekû endamê Polîtbüroya Partiya El Wehdê tu çi nexşeyê ji paşeroja Kurdistana Sûriyê de datînî? Ez dibêm wê Sûriye ke Sûriya ke muteedid be, Sûriya ke xelkî tê de heqê xwe bistîne, Sûriya ke reng rengîn be û Sûriya ke baş be Kurd tê de heqê xwe bistînin û û ez teweqe dikim wê ev yanî meselen Kurd, Drûz, Sinne û Elewî heqê her kesî di destûrê de hebe û di berlemanê de jî hebe û pêşerojê heta darê 20 salekî din wê çaxê Hilne di danetîn. Ana wê di destûr de her kesî di berlemanê de heqê xwe hebe. Beşarî nema eno texî bike û muxaberatê xwe emr bikin li Dîrîkê peyan û zilaman şerjêkin. Na. Nema li wê derê xelkê bigirin. Ew quweta nema wê heqê şeûban gî hebe û eme di berlemanê de jî hebin. Tu çi demê danîtîne ji bo vê ew rewşa ku tu behs dikî? Mamoste di pê Idlib re Wê bewadir re gelek baş derkevin. Ana meselen min got ez bêm di di biharê de talî zivistanê de wê Idlib here. Lê di pê Idlib re wê gelek encam û hîdî hîdî xîlalî el 2019 talî 2019 gelek tişt ne werne xuya kirin Sûrî hel bibe berve çareseriyakê darê û her kes heqê xwe bibe û ev mêlîşiyatê ji derve de jî hatin her kes here welatê xwe ew xwe biguhêre. Xem nake. Gelek spas Feyad Ismaîl, endamê Polîtbüroya Partiya El Wehdê, gelek spas li ser şiroveyên te yên zelal. Serçav serçav Behram Ismaîl.